خەیدا لە سەیدا گەردە پرسی جان قەلابەندێ سوێدایە ji min carek mexeyde da nebêjim ku tu xeydaye mebîne serxoş û dînim bi qîr û ah û nalînim ji wan lêvên şêrîn îro ji seyda re te meydaye ji dil gazin meke qurban ku her dem ah û kovan e çima gazin bikî cana bi destê xwe te key daye Di piştî ku te dil kuştî ji nû ve tê serxoşî xanim ji lêva şerbeta sêva didî seyda çi feydaye Telaş pembû spî nerme ji lêvên te gulan şerme bi rû xwar û şikestî wek heyva cejn û eydaye Gelo zanî ku ev êş û birîn û mal wêranî ji her du çav û her du dêm û her du lêvên te peyda ye Hemî kes dil bijê wê bejn û bala wek neya avî tenê êk û perîşan û cegerxwîn maye seyda ye Ji roja ku me dil dayê me can da destê zibayê cegerxwîn daye nav davan di benda zilf û qeyda ye